Hevdemê birêveçûna gereke leşkerî Emerîkî gereke Rûsî jî li gundewarê Dêrikê hate encamdan. Jêderên xwecihî ji bajarê Dêrikê eşkere kirin ku duh roja Şemiyê gereke leşkerî Rûsî li gundewarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê hate birêvebirin û hevdemê wê yekê jî gereke leşkerî Emerîkî li heman deverê hate encamdan. Gera leşkerî ya Rûsî ji çar alavên leşkerî pêk dihat û hevdemê firîna du balafirên Rûsî jî li esmanê bajarê Dêrikê di dema encamdana gera Rûsî de gereke leşkerî Emerîkî jî li gundewarê Dêrikê li Endîwerê û gundên bakurê Dêrikê digeriya ji û ji çar alavên leşkerî pêk dihat Piştî bi dawî anîna gera leşkerî careke din hêzên Emerîkî vegeriyan bingehên xwe li gundewarê bajêr. Her wiha sibeha roja şemiyê jî gereke leşkerî Emerîkî li devera Tirbespiyê li cihê bîrên petrolê hatin encamdan.